Evîn Yûsif yek ji beşdarên Festîvala Rewşenbîrî ya Kurdî ye, nivîskareke Kurd e ji Qamişlo hatiye û niha li stûdyo mîvana min e. Evîn xwe bi xêr hatî. Sax be, gelek spas ji bo vexwendina we. Serçavê min. Min hez kir bizanibim te festîval çawa dît? Bi rastî ji xwe em wek nûnerên Rojava em em wek nivîskarê ji Rojava em hatin vexwendin ji alî Yekîtiya Nivîserên Duhokê. Yekem car em bi nivîskarên ê Kurdistanî ê li her çar perçeyê Kurdistanê û hem ê li Ewropayê dijîn. Em li wa kom dibûn û me hevdû dîtin yanî hevdîtinek pir xweş bû. Yanî bi rastî jî hejmara gihatî û beşdar bûye me bawer nedikir hevqas pir be. Hevqas nivîserê ê bi nav û deng hatine. Yanî ez dibêjim yanî tişkî gelekî xweş bû ku em em hevdû bibînin, em ji hevdû feyde bikin, em nerînên xwe bi hevdû re parve kin. Di hundirê fîstîvalê de jî yanî gelek faîde giya me yanî wek nivîskar yanî em karin faîdakê ji wan Semînerê gi hatin dayîn ji ji aliyê wan nivîserê ê giranbuha. Rastî festîval baş derbas dibe heta heta roja îro, îro dawiya wê bû ji xwe. Ê min li gorî nerîna me yanî bi rastî gelek kedek xebatek pir mezin jêr hatiye kirin. Em bi hêviya festîvalên Hîn û li heme perçeyê Kurdistanê heta li Rojavayê Kurdistanê fîstîvala Kulo çêbibe em ê gelekî kêfxweş bin yani. Çi baş e mesela li Rojavayê Kurdistanê çêbibe û ji her sê beşên din yên Kurdistanê nivîskar biçin beşdar bibin. Li gor ku te dît Evîn Xan rewşenbîrên din yên beşên din yên Kurdistanê agadarî edebiyat, nivîskar û berhemên edebî yên Rojava ne? Bi rastî ev kêmasiya nivîskarê me bi giştî. Yanî dikare bêje heta di eynî perçeyê Kurdistanê de bêje meselen Başûrê Kurdistanê ê Silêmaniyê li ê aliyê Hewlêrê meselen temaşe nakin, naxwînin. Mesela me xwendinê asta xwendinê yan em bêjin Çanda xwendinê li cem me zeîf e. Ev kêmanî ji bo me wek nivîskar bi rastî giring e ku mere nivîsê xeyrî xwe jî bixwîne, faîdakê jê bibîne, rexne bike, nas bike bê çawa difikire perçeyê din, çawa nivîskarê wêna difikirin. Mere hevdû temam dike. Çar perçeyê Kurdistanê ku ne bi vê riyê bi, bi riya rewşenbîra û nivîskara bi, Ez dibêjim incax bigihê hev yanî meselê siyasî em deynin alîkî nivîskar rolek wayî pir mezin heye em karin bêjin hêza nerm e nivîs hêza nerm e li cîhanê mere çiqasî bi kar bîne ji bo têkeve xizmeta doza kurdî têkeve xizmeta zimanê kurdî wê gelekî giring û baş be. Asta heme nivîskarê ku me dîtin asta wan a baş e, pir baş e. Lê ew kêmasiya ku me behs kir ku em hevdû naxwînin, em hevdû naxwînin. Dema em hevdû bixwînin, em hevdû rexne bikin, em hevdû ava bikin wê gelekî giran be, wê gelekî baş be. Tiştekî din jî min xwest ez ew bikim. Meselen di vê festîvalê de li gora ku min dît ji fikr û bîr û baweriyên siyasî yên cuda hebûn yanî. Yanî ew nivîskarên me, rewşenbîrên me dikarin wî sînorî derbas bikin. Li derveyî siyaset çi dibe bira be dikarin werin cem hev, bîr û baweriyên xwe, fikrên xwe bigihînin hev. Kêmasiyên festîvalê hebûn meselen tu bibêjî cara bê ev a pêncan bû a şeşan hîn baştir be. Derfet hene ku baştir be tenê me re terkîz bike ser meselê Ku avaya giraniya wêna hebû yanî ev festîvala hanê serkeftî derbas bû. Lê me re kari hîn daha bêtir li ser bixebite û bihêle meselen hinek nivîserê windayê ne navê wana heye lê her kes wan nas nake me re wan dawet bike. Heqê wan jî heye me re yanî wan paşguh neke wê pir baş be. Ji alîkî di di mişkila me yanî em di hundirê çar perça de ne. Ew rejîmê di wa çar perça de astengiya ji bo çûn û hatinê me dikin. Yanî dema gi nas dikin fîstîvalek bi vî rengî û bi vê. Giranbûna hanê astengiya yanî li gor min fêm kir gelek nivîskar nikarîbûn bên ji bo meselê emnî yanî dawet bûbûn lê nikarîbûn bên mixabin yanî ev jî pirsgirêkek e. Lê di her du perçê Kurdistanê ê em karin bêjin Rojava û Başûrî ê ge em karin bêjin azad in. Derfet hebû yanî derfet û îmkan heye ge em herin û werin li cem hev em hinekî xebatekî ji bo zimanê kurdî bikin. Ji xwe mijarek îro li di semînerekê dihat gotin ser mesela çawa em ê karibin zimanê kurdî aliyê qaîdî yanî aliyê qaîde ez nizam qaîde bi kurdî çi jêr dibêjin no qewaîdiyen em em hinkî pêş xînin Got bibe zimanekî wek zimanê erebî fesîh yanî resen zimanekî me yê resen hebe got her çar perçê Kurdistanê bi kar bînin ser ekranê xwe di pirtûkê xwe de di nivîsê xwe de bera her bajarek bi zimanê xwe yê cuda yanî zazakî bi zaravayê xwe biştexile lê dema got dibistanê de dersê xwe bide gerek resen be gerek yek Yek ziman be. Yanî ew cudabûn tê tune be. Te got ziman û perwerde. Ez ê werim ser meseleya ziman û perwerde. Te ji Rojavayê Kurdistanê tê Kurdî serbest e. Yanî dibistanên Kurdî hene, zanîngeh hene, peymangeh hene. Sebeb çi ye Evîn Xan malbatên Kurd zêde ew heyecan, ew germayî li cem wan tune zarokên xwe bişînin dibistanên Kurdî? Belê ana bi rastî jî yanî ez matmayî dimînim ku yanî îro roj perçakî Kurdistanê ew jî em karin bêjin azadbûnek dîtiye kare bi zimanê xwe biaxivê li şar'a li li kolana û li her derê dema ku dibistanê kurdî vebûne zarokê xwe dixwazin bişînin dîsa cem rejîma Be'es û ew pirtûkê gi Xerab li ser kurda jî diaxivin bixwînin. Ez dimînim matmayê yanî. Îro roj gerek em alîkar bin yanî wek malbatê kurd em alîkar bin ku em bihêlin ev ziman pêşkeve. Çi tiştê heye bîdayeta wî heye yanî. Yanî belkî kêmasî hebin di menahica de, belkî kêmasî hebin di ji aliyê asta mamosta, belkî Yanî ev ya tişkî normal e ji ber ku zimanê me ev sedê salan wek dibêje ew jî dagirkeriyekê de bû. Lê îro ro em karin pêşxînin. Ew em bêjin ji destpêka li ser ziman hatî xebatkirin ji destpêka Mîr Celadet li ser xebitiyê yan ê xeyrî wîna jî. Ji destpêka wê de tenê di asta elîfbayê de bû. Yanî hîn dema wê kurt e, yanî emrê zimanê me kurt e, ew zimanê resen. Fe ne kêmasiyê dema ku tu dest pê bike bi zeîf bûn. Lê hêdî hêdî wê xurt bibe. Ana îro ez bêjim zarokê me ê gidirin dibistanê kurdî rastiyeke eva ye ji min bêtir zanin. Bi zimanê kurdî biaxivin. Carna ji me re zimanê me sererast dikin. Dibê dayê bavo te şaş got. Te ev gotin şaş got. Fe ev tiştaya gelekî cihê serbilendayê ye. Yanî bi rastî me bihîst li vê dekê jî di kampa di behsa tişkî wisa derket ser ekrana got got dibêjin em dixwazin zimanê erebî e wela em pê serbilind in zimanê xwe yê kurdî lê em nizanin pê. Yanî destpêka wê heye û zarok bi rastî jî zarok mejiyê wana paqij e. Mejiyê wana tenê tu du saeta bi zimanekî rojê bi war biaxive wê fêrî wî zimanî bibin bi hêsanî. Di salekê de wê fêrî wî zimanî bibe. Ma çima em dirin dewletê Ewropî em em mecbûr dimînin ku em zimanê Elmanî û ê Swêdî û ê Îngilîzî û Ferensî û xeyrî wêna em bixwînin û em em kêfxweşî jî dirin dibistanê wana. Lê evaya zimanê me ye ku îro em pê diaxivin tenê sererastkirina qewaîdî ye yanî ew tenê ji me re lazim e û em xwe dûrî wê dixin. Yanî ana ême li cem me Rojavayê Kurdistanê çi dibêjin yanî dibêjin wela ne muteref e. Her tişt yanî her tişt bîdayeta wê heye ji bo ku tu dest pê bike Astengî jî wê çê bibin. Erê wê ne muteref be piştî demekê wê îtîraf jî pê bibe. Li Kurdistana Başûr yanî destpêka wê jî wilo bû. Yanî ew jî ne be pêşî ne gelekî wek dibêje bi azadî xwendina xwe dikirin. Îtîraf îtîraf hêdî hêdî îtîraf pê bû. Wê mecbûr bibe yanî dema ku bibînin. Welatekê yan mesela 2 milyon 3 milyon Kurd bi zimanekî dibistana di dixwînin û ew wê mecbûr bibin yanî wê îtîrafekê pê bikin. Fe ev mesele ev yanî ez yanî em hêviyê me hene ku malbat jî bi vê rengî bifikirin ku zarokê wana hîna biçûçik in yanî şeş salî mejiyê wê paqij e tu çi zimanî bideyê wê fêrî wê bibe. Erebî bi Kurdî. Sibê îtîrafek çêbû cîlekî hazir amade nifşekî amade ji bo wê ew ê Kurdistanê ava bike. Zor zor spas nivîskara Kurd Evîn Yûsif ku tu ji Qamîşloyê hatibûyî kêfxweş bûm li studyo bûyî. Gelek spas.